Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve's salatu ve's selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 25 ê meha Şe'banê ji sala 1440 ê hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam ku di heman wextî de sihê meha Nîsanê ye ji sala 2019 a roja sêşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwênin bi Mala Mislim re. Sûretê Maîde ayeta yek û du dua. Destpêka sûretê Maîde em dest pê dikin înşallah. Dibê ev sûretê Maîde medeniyet in, li Medînê nazil bûye. Ayetê wê jî 120 in, di piştî sûretê Fetih re nazil bûye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê bo îman û bawerî anîna. Yanî gelî ehlê îmanê, gelî bawermenda. Ava Xuda dibakê me ehlê îmanê. Wê Rebbê alemê tiştekî ji me re bêje. Kam guhê xwe bidinê de bê ma dibê çi? Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku we îman û bawerî aniya. Ewfû bil uqûdî. Ehd û peyamê xwe bi cih bên, sozê ku we dayî bi cih bên. Soza navbera we û Xwedê û soza navbera we û însanan. Sozê ku me bi Xudan re dan, em wan soza bêne cih û sozê ku me bi însanan re dan, em bêne cih. Ehdê ku Xwedê ji me standin, Xwedana hinek ehd bi me re kirine. Em wan ehda bêne cih. Mesela Xwedê gotiye edaletê bikin. Xwedana gotiye îmanê bi min bêne. Xwedana gotiye limêj bikin. Xwedana gotiye helalê min helal qebûl bikin, heramê min heram qebûl bikin. Yanî van ehdê ku Xwedê Teala ji me standin, van sozê ku bi me re dan divê ku em wa bi cih bênin. Sozê ku me bi Xwedê re dan em wa bi cih bênin. Mesela te sond xwar diku ez ê filan tiştî bikim, wê soza xwe bêne cih. Soza ku te bi însanekî re te dabê, wê sozê bêne cih. Aha, ev çû. Bi rastî mane wê berfereh e. Lê wilo sere sere em dibêjin. Uhillet lekum behîmetul en'amî. Xweda Teala dibê ji we re uhillet helal bûye lekum ji we re behîmetul en'amî wan dewarê yan heywanê sewal, dewar, weke deveha, çêleka, paz Xweda Teala ji we re helal kirine. Eklen yanî xwarina wan ji we re helal e. Bade zebh piştî ku we guran, Piştî weke Îslamê ku hate ser jêkirin, xwarina vana, deve, çêlek, paz, evan heywana ji we re hatine helalkirin. Min destûra we daye, helal e ji we re. Îlla ma yutla aleykum, îlla tişta ku wê niha ji we re were gotin. Evan dewara, evan heywana ji we re helal in, ji xeynî a ku heramiya wê niha wê ji we re were xwendin. Tehrîm û Aydî çi li we heram bûye? Hurrimet aleykumul meytetu ayetek heye ane wê werê li ku dê dibêjê Hurrimet aleykumul meytetu Ayeta siyayê sê. Ayeta siya. Belê hema payê sê. Ew dir. Ha. Avayî di ayeta siya de bê çi heram e wê ji me re bêje. Naxwe dewar helal in ji we re pez, heywan ev îlla ê ku heramiya wê ji we re ane wê were gotin di ayeta siya de. Erê îna mustisnayê munqeta yanî vanê heram nakeve bin sinfê helal de û dibe ku mustisnayê muttasil jî bê. Ê heramî Ê heramiya wan ji bo çi piştî got dimirin. Mesela me got deveh, çêlek, pez helal a lê got bimrê. Şikêr bikeve. Şikêr bikevî dî heram e. Erê. Evan tişta ji we re helal e, Geyre muhillî seydî we entum hurumun. Bi şertê ku win di îhramê hecê de hûn nêçîra helal nekin. Heger hûn li hecê bin, li axa heremê bin, hûn di îhrama de bin, bi şertê ku hûn nêçîra helal nekin. Yanî nêçîrê heremê di îhrama de bi kêr nayê. Ey mehrûmûna! Hal û konê we xeyre muhîllî seydî, bi şertê ku hûn nêçîra helal nekin di kêlîka îhramê hecê de. Erê. Yanî tiştên ji we re helal bûne, tiştên jî ji we re heram bûne. Çima evanê helal helal in û yê heram jî heram in? Bila hinek ji bayê heram jî helal bane. Yan hinek ji bayê ku di sinifê helaliyê de ne, bila ew jî heram bane. Çima ne wilo ye? Îdî cewaba wê di vir de dibêje, Înnallaha yehkumu ma yurîd. Xuda çi bixwaze wî hukmî dike. Yanî hikmeta vê çi ye? Çima hinek helal in, çima hinek heram in? Ê Xwedê wilo xwestiye, ev xwediye. Mesele ev e. İnnallah muhakkak Allah yehkumu Xwedê Teala hukum dike, qerar dide ma yurîdu tişta bixwaze. Ya wilo xwest. Karî bû vanê helal heram bike û vanê ku niha heram in karî bû li me helal bike. Min Xwedê karî bû. Niha deve, çêlek, pas, evana ne helal in, belê. Çima helal in? Ji bo çi? Ê Xwedê wilo xwestiye. Xwedê Teala karî bû bêje deve, çêlek, pas heram in. Û vayê ku îdana di sinfê heramiyê de ne, weke goştê baraz, heywana ji kêrketî, xwîn, evane heram in, Xwedê karî bê helal, esil ew e. Du milkê Xwedê jî serbest e. Înnellahe yehkumu ma yurîd. Xwedê Teala çi bixwazê wî hukmî dike. Helal bike, heram bike, kes nikare îtîrazê lê bike. Erê, îtîraz li ser nîne. Xwedê Teala di milkê xwe de Keyfa xwe ye, çi bikê wê kê. Naxwe helaliyê bo Xwedê helal kirina avana çi ye? Şîar û sembolê dînê Îslamê ne. Û heramiyê ku heram kirin jî ev jî şîar û sembolê dînê Îslamê ne. Ha, divê ku bi sembola, bi nîşana, bi şîara newê leyîstin. Ha êdî ayet bêj me dibêjî. Dibê ya eyyuhellezîne amenû, ey wanê ku we îman aniya, la tuhillû şeairallahî, şeair û sembol û nîşanê dînê Xwedê helal nekin. Yanî tiştê ku Xwe Teala ji dînê xwe re kirine weke sînor in, weke sembol a. Wa sembola neperçiqên, wa bêqîmet nekin. Şair û şîarê malûmatê dînê Xwedê helal nekin. Yanî neçin di mesela piştî ku Xwedê gotiye heram a, tiştê ku Xwedê heram kiriya, Gava te got baraz di îslamê de çi tê fêmê? Ku te got baraz heram a. Ev wek şîareke îslamê ye. Ku te got heywana mirî heram a. Ev sembola kîjan dînî ye? Sembola dînê îslamê ye. Te got di erda herama Mekkeyê di îhramê hecê de nêçîra nekin. Welew nêçîra kevokê jî bê, welew ya pezekê jî bê, ya kîvroşkekê jî bê. Yanî va heywanê helal jî nêçîr nekin. Ev şîara dînê îslamê ya. Bi va şîara neleyzin. Va sembola helal nekin. Wele şehrel herama û mehê heram jî helal nekin. Ew me got çar mehê heram hene, heyva Recebê, Zilqeada, Zilhicce û Muharrem. Ev her çar heyv ji va re dibêjin heyvê heram, yanî di va de şer û herb nayê kirin. Ha va meha helal nekin. Wele şehrel herama yanî neçin di va heyva de herbê nekin. Welel hediye wan hediyê ku qurbanê ku. ji heremê re hatine hediyekirin neçin bela xwe li wan jî nedin, zirarê nedine wan. Welel qelaîde û qelaîd çi ne? Weye ma kane yuqelledu bih min şeceril heremî liyemene. Qelaîd, cem'u qîladetin, weye ma kana yuqelledu bîhî, hinek dar li heremê tiştên pê ve dihatine girêdan ji bo ku tişt pê newê kirin. Yanî kes neçê zirarê nedê wê darê û zirarê nedê xweyiyê wê, ji ber dibêjin qelad yanî darê nîşankirî. Ê ku hatine nîşankirin tiştek bav hatiye daliqandin. Ji bo ku ew dar kes zirarê nediyê de, neçin bela xwe li wê darê nedin wela li eshabîha û xweyiyê wê darê jî. Xweyiyê wê darê zirarekê nedine wê jî. Ev jî wek adetekê bû. Erê. Wela amîn el beyt el heram û ê ku qesda beyt el heramê dikin bela xwe li wan jî nedin. Yanî bi en tuqatîlû bare şer nekin. Erê. Van heramiya helal nekin. Ev ê ku têne Mescîdulheramê ku têne hecê ji bo çi? Yebtexûne fadlen min Rabbîhim Taleba rizq dikin ji cem Rabbê xwe yanî têne tîcaretê. Ev ê ku wene tîcaretê wene heremê bela xwe li wan nedin û rîzwan in û ev ê ku ji bo riza Xwedê tên yanî bi qesda hecê. Erê bi qesdihî bi ze'mihim el fasid. Belê. Yebtexûne fadlen min Rabbihim ve rizwanen minhu. Yanî ew li cem xwe dibêjin, em ji bo tîcaretê hatina, em ji bo riza Xwedê hatina, ew li cem xwe wilo dibêjin, wele wilo jî bê dîsa dest nedine wan, wan re herbê nekin. Lê belê Ev ayet hatiye nesixkirin bi ayeta sûretê Beraet ku nabêje Innemel muşrîkûne neces, muheqeq muşrik a necis in, felâ yeqrebûl mescidel harame ba'de âmihim hâzâ, piştî îsal û şûnda bila ev muşrik nêzî erda heremê, nêzî mescidul heramê bila nebin. Ev ayet nesix bû. Serê ewil Xwedê Teala got bela xwe li wan nedin bila werin, êdî piştî ayeta sûretê Beraet hat got êdî bila nêzîk nebin. Erê. Ve îza heleltum wextê ku hûn ji îhramê xwe hûn derketin we xwe helal kir festadû êdî hûn karin nêçîrê xwe bikin. Heta hûn e di îhramê hecê de ne. Nêçîr bi kêr nayê heram a, lê ku hûn derketin ji îhrama êdî nêçîra xwe hûn karin bikin. Ev çi bû? Yanî çima di wê kêlîka îhramê de bila nêçîr newê kirin? Ê Xwedê wilo xwestiye. Kêlîk ne helal kiriye, kêlîk ne heram kiriye. Ê esl ew e. Çilo bikê wê ki înne Allahe yahkumu ma yurîd. Xwedê Teala çi bixwaze wê hukmî dike. Hukum, hakimiyet, înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re ye îlla ji wî re ye. Ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin lehu ji Xwedê re el xelqu çêkirin jî ji wî re ye, wel emru û emr jî ê wî ye. Çi fermanê bike, çi qerarê bide hakim ew e. Çi hukmî bike, dinya dinyaya wî ya, ebd ebdê wî ne, kaînat wî çêkiriya, ji ebdê xwe re çi qerarê, çi hukmê, çi helal bike, çi heram bike esil ew e. Wê bêjin çima zina heram e? Çima îçkî, qumar, faîz heram e? Çima Xwedê Teala heta çar pîreka helal kiriya? Çima behra mîrasê ya kurika didoyê a keçikê yek e? Yaw te çi jê de? Xwedê wilo qerar daye. Esil ew e. Dînê Xwedê ev e. Tu qîma xwe bi dînê Xwedê nayê, tu ji xwe re dînekî dî çêkê. Dînê te jî bi şiklekî dî ye. Çima tu ji xwe re dînekî çêdikê, tu Quran nadeynê, tu dê bila halo bê û tu û tu ebdê Xwedê yî û di erda Xwedê de di mala Xwedê de li ser dinyaya Xwedê. Tu çima heqê qanûnçêkirinê ji xwe re dibînî? Tu bê wana ez halo çêtir bibînim. Lê çima bila Rebbê Alemê hukm ne hukmê xwe neke? Tu hukma dikê, tu qerarê xwe didê, tu bê bila ev tişt halo bane yan halo bane. Bila ne halo bê, bila halo bê. Ya tu mêhvan î, tu qerarê didê û xwediyê malê bila di mala xwe de qerarê nedê. Çilo çêtir? Xwediyê malê wê qerarê xwe bidê li gorî keyfa xwe wê bidê wê ne li gorî keyfa te wê bidê. Xwediyê malê çi îşî li mala xwe de bikê, çilo raxê, çilo deynê, xirakê, mala xwe xirakê, çêkê, avakê, boyaxkê, kirhkê, çilo bikê, marşa hilênê, deynê, rengê boyaxa xaniyê xwe çilo bikê, bikê, nekê, pencerekê ji wir bigirê yekê di vir de vekê, derî ji wir rakê, vênê dera dî, wê odê bikê mutfaq ya dî bikê dera dî, vê derê bikê hemam, vê derê bikê tuwalet. Xwediyê malê esla we çi bikê wê kê. Xwediyê malê karê dozerê gepçekê bêdê xaniyê xwe xira kê bavêjê, kî karê jê li bê çi? Rabbê alemê jî dinya a wî ye, kaînat ya wî ye. Çi helal bike, çi heram bike esla wa. De îdî ev ayet, ayeteke zaf balkêş e. Em guhê xwe bidinê de. Gelî ehlê îmanê, Wela yecrimennekum Bila bi we nedê kirin, bila we najwê, bila we nekişkişênê, şeneano qewmin, Kîn û buxda wê ye li bwara qewmekî. Bila ev kîn û buxda we, ev adizî û neyartî ya we li bwara qewmekî bila we nekişkişênê. En saddûkum anil mescidil heramî, ji ber ku vî qewmî men'a we ji mescidil heramê kiribûn, behsa muşrikên Mekkeyê dike. Gelî mislimanan! Ev kîn û buxda wê li qarşê muşrikê Mekkeyê li hember muşrikê Mekkeyê ku van muşrikê Mekkeyê men'a we ji Mescîdul Heramê kiribûn. Lê nehiştin hûn herin umra xwe bikin di Hudeybiyê de wextê ku çûbûn ku em ê umrekê bikin muşrikê Mekkeyê nehiştibûn wa ji Mescîdul Heramê men'e kiribûn û wa ji welatê wa derxistibûn. Ha ev bila we nekişênê. En ta'tedû, Go hûn zulmê li wa bikin, bilqetlî we xeyrîhî. En ta'tedû, neçin wan nekujin û xeyrî. Heta hûn hûn bi we re herbê nekin, hûn bi wa re herbê nakin. Naxwe, tu ji yekî neqayî jî bê, keyfa te jê ne newê jî, ne ku îca tê zulmê û te'dayiyê dikî. Wela yecrîmennekum şeneanu qewmin, Kîn û buxda wê li bwara qewmekî, ji bo ku men'a we ji Mescîdul Heramê kiribûn, bila we najwê en ta'tedû ku îdî hûn ji hed derbas bikin, hûn zulmê li wa bikin. Heger min destûra we da, dera ku min got hûn ê herbê bikin hûn ê kir, dera ku min got na na. A. Wextê ku min îzin nedabê ku hûn herin wara herbê bikin ava we zulm we tade li we kir. Lê ku min izina we dabê di filan tiştî de ji bo filan meselê ji bo filan deverê min izina we da ku hûn wara herbê bikin na ev ne zulm e. Zulm çi ye? A ku Xwedê destûr nedaye. Ku Rabbê alemê destûr nedabê ew zulm e. Lê ku destûr dabê ew ne zulm e. Nava cîhad ji bo xebat û pêşketina û hakimiyeta dînî îslamê herba ku tê kirin cîhada ku tê kirin ev ne zulm e. Di çavê hineka de belkî bê ev zulm e. Çima hûn hûn bara herbê dikin? Bila her kes ser dînê xwe bê. Na, di mala Xwedê de her kes ser dînê xwe çêdibe. Di erda Xwedê de her kes li ser dînekî kêm nayê. Gere her kes li ser dînê Xwediyê alemê bê, Rebbê alemê, Xwediyê malê. Her kes bi keyfa xwe çê nabe. Naxwe hûn mêhvan, nihde hebûn çûne malekê mêhvandarî. Bila Xwediyê malê neştexilê, ew nihdeh mêhvan her kes bi keyfa xwe. Keyfa wî çilo xwest bila di wê malê de wilo rabe û rûnê û hereket bikê. Her kes li ser keyfa xwe. Mêhvan li ser keyfa xwe çêdibe. Divê ji quralê vê malê û xwediyê malê dernekevin. Ji binê quralê vê malê dernekevin. Ha qîmeta ji quralê malê re nayê derkeve ji vê malê here biqeşte. Here li mala xwe tu çi dikê bike. Lê tu di mala xelkê de tu nikarê li gorî keyfa xwe bikê. Hayde em jî ebdên Xwedê ne li ser erda Xwedê em oksîjena wî didin û distênin. Em ava wî dibexwin, em taamê wî dixwin, em bi zimanê wî diştexilin, em bi çavê ku wî daye em dibînin, guhê wî ku wî daye em hes dikin, qelb û mîjiyê ku wî daye me em pê difikirin, mîde û gurçik û kezeb û tiştê ku wî daye me em pê di jiyana xwe dikin. Qîma te pê nayê derkeve. Ji ser erda wî here, ji bin ezmanê wî derkeve, oksîjena wî nestêne, ava wî nebexwe, xwarina wî nexwe û biya wî jî neke. Got tu karibe va tişta nekê, tamam biya wî jî neke. Ê tu mecbûrî wî. Ê naxwe tu mecbûrî biya wî jî bikî. Aha. Wetaawenû alel birrî wetteqwa, Gelî ehlê îmanê alîkariya hevdu bikin li ser tiştê qenc. Yanî tiştê qenc çi ye? Qencî çi ye? Tişta ku min emrê we kiriye. Qencî ev e. Ma umîrtum bihî. Tişta ku min emrê we pê kiriye, di wan emrê min de alî hevdu bikin. Wetteqwa, Di teqwayiyê de alî hevdu bikin. Yanî tiştê ku min nehiya we jê kiriye, Di nekirina guneha de ji bo ku ew guneh newê kirin alî hevdu bikin. Ji bo ku ew fehşatî, ew zina, ew tazîbûn, ew çiplaqbûn, ew fehşiyat, ew faîz, ew qumar, ew guneh, ew bêheyayî, ew bêedebî newne kirin, ha diva de alî hevdu bikin ji bo ku ew guneh çênebin. Ji bo ku qencî, edalet, were kirin, ferzê Xwedê were bi cih anîn alî hevdu bikin. Wela teawenû alel ismî wel udwanî, Li ser tiştê guneh û li ser neyartiya Xuda re alî hevdu nekin. Gondamê hudûd û sînorê Xwedê derbas bikin, di tiştê guneh de alî hevdu nekin. Di tiştê guneh weke çi? Ya em ê dawetekê bikin. Kaydî em ê daweta xwe em ê bakina mutirba. Bila werin kemaçê bênin û zilam û pîrek deverekê leb bireqsin, nam di herdû de tazî, rût, nîv tazî, zilam û pîrek bila bireqsin, kemaçe bila werê û her texlîtê fehşiyatê ji pê wan ve bila bêjê û bila xwe bihejênin deynûstî û bênamûstî û fehşatî û çîplaqliq bila çêbê. Ê ka filan kes rêşanî min bike. Ez bak me key? Bak me kîjan Mitirmî. Mitirmî. Telefona wan min re nîne ka bide min. Ez her me kîjan duyûn saloniyê. Ka filan, ka bêvan. Di va tiştên guneh de min wan rê hevdu neke. Bê di vir de ez neayî te, ez di vir de hevatiya te nakim. Erê. Û wiha renge çiqa fehşatî û pîsîtiyê ku hene. Di qenciyê de û teqwayê de meyarê hevdu bikin, lê di tiştê guneh û di bêemriya Xuda de, derbaskirin û perçiqandina sînorê Xwedê de em alî hevdu nekin. Wettequllaha, teqwaya Xuda bikin, ji ezabê Xwedê bitirsin. Çawa? Yanî îtaiya wî bikin. Tirsa ji Xwedê çi nayê ku tu îtaiya wî bikî? Tu îtaiya wî bikî mane ku tu jê ditirsî. Tu îtaiya wî nekî mane tu jê natirsî. Înnallaha şedîdul îqab, Muheqeq Xwedê Teala cezayê wî, ezabê wî zehf dijwar e. Ê ku muxalefeta wî bike, ê ku li hember wî rabe, ê ku wî tune hesib bike, ezabê Xwedê jê re dijwar e. Cehennem li benda wî ye. Belê, Xweda me muhafaza bike ji ezabê xwe. Amîn. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.